Aliyê rastê bajarê Mûsilê beşeke hawlatiyan dest bi avadankirina xanî û dukanên xwe kirîne, ji ber ku ne digeşbînin ku hikûmeta Iraqê rojekê ewan qerebû biketin. Hawlatî Ehmed Mistefa ku şuqe û dukanên wî hene li taxê Dewasa rabûye bi nîjenkirina dukanên xwe da ku wekû caran kar biketin û rizqê malbata xwe peyda biket. Hikûma ma titi tewîd. Hikûmet qerebûya me naket û em li ser hesaba xwe kar dikîn, em kar dikîn da bijîn. Ev e du meh e kesek nehatiye vêrê. Dên û diçin bi tenê wêneyan digirin. Çi xizmet nînin, ne av e ne kereba ye tiştek nîne. Niha li gelek taxên aliyê rastê Rêveberiya Av û Solînên bajarê Mûsilê dest bi kar bûye. Belê endazyarekê evê rêveberiyê wesa bo Dengê Emerîka diyar ket ku qebarê jinavbirina tora av û solînan gelek mezintir e ji karê ew diken. Ziyanên li bajarê Mûsilê bûye û 80 sedî ne û niha em li gor şiyanên heyî kar dikin û em di destpêkê de ne. Dê demeke dirêj kar berdewam ke da ku tora av û avrêjê bi dawî bêt. Ji ber ku gelek cih hene em heta niha negihîştine wan, çimkî ew ne aram in û kadirê me jî kêm e û her wiha amîrên em pê kar dikin kêm in. Bêguman li aliyê rastê bajarê Mûsilê qebarê hatiye ji nav birin gelek mezintir e ji aliyê çepê, ji ber ku çekdarên DAIŞ bo mawê çendîn mehan lê hatibûne dorpêçkirin û şerên qurs û giran lê rûy da û niha xelk neçar bûye parên gîrfanên xwe bo avadankirina xanî û dukanên xwe bimezêxît, ji ber ku ne di wê baweriyê de ne ku rojekê hikûmet ewan qerebû biketin. Kawa Umer Dengê Amerîka, Mûsil.